Temaşevanên hêja lîstika me yê din jî lîstika bi navê Avû Ar e. Me bi wan re jî li ser lîstik û li ser festîval sohbetek çêkir werin em bi hev re temaşe bikin. Ji bîr neke ez sureta vîjdana te me. Vaye hêdî hêdî şiyar dibe. Ji bîr neke. Hela hela! Helîme tu tu çi hatî ma min re? Qey her der aram bû? Aramiya çi? Me xwe ve zorê avit vir. Ev lîstik derhênerê me, nivîskarê me di jiyana rastîn de tiştê ku hatiye jiyîn nivîsandiye. Lê em dibînin ku sal 1990 de ev bûyer li Lîcê gundê Lîcê çêbûye. Em dibînin ku hê ev bûyerna neqedîne, em hê jî di ser sedsala 21an de jî em van bûyeran dijîn, hê jî dijîn. Di lîstikê de rola min dayikeke ku mêrê xwe di faîl meçhûlê de wenda kiriye. Jinikek wisa ye lê lawek wî heye ew jî diçe zanîngehê pê wî digere. Em dibînin ku dîsa dayikên me dîsa jî êşê wan her tim berdewam dikin. Hê jî ev êşna hê jî dayikên me dijîn. Ez jî îşte di wê lîstikê de wek Helîme, navê min Helîme wer dilîzim. Dîsa jî dayik aşîtxwaz in. Yanî em dawiyê de vêya jî dibînin yanî naxwaze dijminê xwe bikuje. Dîsa jî aştiyê dixwaze yanî dayik. Çawa ku dayikên me jî hê jî ji bo zarokên xwe ku wenda hatine wendakirin her roja şemiyê dayikên şemiyê rûdînin û hê jî wisa didomin yanî. Dîsa jî aştiyê dixwazin. Ew qas ked, ew qas êş kişandin ama li aştiyê jî digerin û dixwazin yanî aştixwaz in yanî dayik. Ê min jî rola min wisa bû. Sê te me. Çi? Tu çi? Reşê şevê qet? Reşê şevê me xwe te nede nede. Na na ji xwe kes nikare li hemberî wî çiqe te û mirûzeke xwe tev bide. Ziman dirêj ne krasa. Tu kes me nabîne. Ne jî me dibîse heta ku ez bixwazim. Çawa yanî? Ez we dibînim û dibihîsim. Lê niha hew tu min dibînî û dibihîsî we bira. Subhanallah qey maqul be niha. Ji ber! Ji xwe aqilê te wek mirîşka gêj e. Bes bilez tu dikî can bidî. Belê wek Gulê anî ziman bi rastî jî ev yanî ez serî de viya bêjim rola leşker dilîzim û yanî hin wî û em bêjin Sîxur Bedro bi hev Bedran bi hev re hin kar kirine û hatiye de wextekî ji xwe berê yanî hinek bi zorê vî karî aslında qebûl kiriye û ji ber wî jî ew qetlîamê ku kirine êdî poşman bûye ji wî û hatiye xwe avêtiye vê bodromê, mirov dikare wisa bi nav bike û dixwaze li wê derê aslında Bedran deşîfre bike û rastiyê nîşanî bide yanî vî karê hanê aslında bi destê wî hatiye kirin û wan jî ew qetlîam pêk aniye. Karakterekî wisa ye. Yanî wek Gulê jî anî ziman yanî rastiya vê lîstikê wek yanî çîrokeke rasteqîn e. Lê me hinkî di prova de hinek Talûkeyeke wiha heye, em bêjin çiqas em bêjin demên notî de qewimî vê ev mijar jî îro mirov wek mijarê ku em bêjin salek berê ew tiştê ku qewimî em bêjin li Sûrê û li Cizîrê û li Nisêrbînê û li Şirnaxê wan tişt Bodroma de însan hatin qetilkirin. Gava vê mijarê asta me anî vê lîstikê talûkeyek wî hebû ji bo me. Yanî çiqas em bêjin mijarek em bêjin demê notî wan de qewimê wê hatibê nivîsandin jî yanî mirov naçê wê demê. Yanî gava Bodrum tu diçî tîrek diçî em bêjin diçî Cizîrê. Ji ber wê bi rastî jî gava em li ser vî tekstî şixulîn talûkeyek wî hebû ji bo me. Talûkeyek çawa? Yanî ew em bêjin tiştê ku di wan bodroma de qewimîn em çiqas hêzê bidin xwe em vê lîstikê em bi çiqas em bêjin wan gere em ne mimkin e em derkevin ser wî wêneyê ez wisa bêjim. Yanî ew tiştê ku di hafiza gel de ava kiriye tu çi jî bikî ser vê sahneyê tu nikarî wî wêneyî derbas bikî. Ji ber wî talûkeyek wî hebû. Me jî hinek teksta mudahele kir aslında yanî hinek mudahele çêbûn me xwest wisa hinekî Em bêjin mesela karakterê Gulê wek anî ziman wisa wek. Em bêjin vîcdana Xecê hat sehnê. Ez jî wek em bêjin kabûsê Bedran hatim sehnê. Yanî hek mudaheleyê me wisa kir ji bo ku em xilas bikin. Lê dawiya dawî em çi jî bikin yanî rastî jî vê lîstikê wek we jî anî ziman Bodrom gava ku di Bodromê de derbas bê direkt mirov yanî diçe wê derê ez dikarim wisa bi nav bikim. Ev çalakî wan hevalan li dar xistiye. Car caran jî berê xwe avêtin bavê Yilmaz, digotin bi gotina wî ev çalakî hatiye lidarxistin. Lê çawa hay û bayê miriyetê jê hebûye, ê me jî wisa bûye keç ana. Loma ji mamoste Farûq jî hez nedikir. Lê te ana fêm kir. Kekê Bedran, tu baş î? Ay, serê min dike biteqe. Min got qey erd hejiya. Ay, ay, ay ez. Ez keçikekî ciwan im, diçe lîsê. 16 salî ye. Ji mamosteyê xwe gelek hez dike, navê wî Xecê ye. Li ber çavê wî mamosteyê wê herî jê hez dike tê kuştin. Bawer nake, pir jê hez dike bawer nake tê hatiye ber kuştin. Di navbêra Bedran de nakokiyê wan hene, ew dizane cerdewan e, dizane xayîntî kiriye. Ber wê di lîstikê de nakokî heye. Ez wek lîstikvan bêjim dema ku min tekstê de min xwend min bûyer niha nêz e yanî salek du sal e qewimiye lê me xwe dûr de dît em çiqas bibêjin yanî me nêz jî ye lê me bihîstî em dizanin di çi halê de ye. Ez dikarim vê bêjim. Aê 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 Xecê aê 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 Şşş Bedra Bedra bes Bedra Yanî di lîstikê de bi rastî jî tiştê ewa em çawa bêjin ê herî girîng Bedran e. Çunkî di Bedran de Bedran tîpekî karakterekî ez çawa bêjim yanî ewa xayîn e, îxanet kiriye, ji gelê xwe re her tim sîxurî kiriye. Yanî tu her tu tiştekî nebaş nehiştiye, her tişt kiriye. Ji xwe wîjdana Xecê tê Ez û wîjdana wî jî em bi hev şer dikin. Em Ozcan hem kabûsê min e hem jî ez çawa bêjim tiştê ku di dilê min de derbas dibe ew e. Bedran! Were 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 were. Bedran Bedran. Ez mesela şer dişibe şer. Em bêjin ev bûyer di sala notî de li cihê derbas biye ê bodrum hep her bodrum dişibe hev. Şer dişibe hev. Li ku derê serdest hebin û şer hebe wê her tim wê belkî ana li dinyayê li çar aliyê dinyayê jî tiştê wisa diqewime belkî aya me jê tine.